Nivîskar û romannivîsê Kurd Jan Dost li Filistînê hevdîtinek li gel serokê wî welatî Mehmûd Ebbas ku weke Abû Mazin tê bi nav kirin, tê naskirin, pêk anî. Li Ramallah bi beşdarbûna 45 romannivîs û nivîskaran ku rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê jî di nav de bûn, duyemîn hevdîtina romana erebî bi rê ve çû. Di hevdîtinê de rewşenbîrên Kurd yê Rojavayê Kurdistanê bal kişande ser çand û kultura kurdî û pirsa siyasî ya Kurdan, her wiha hevdîtin jî li gel Serokê Filistînê Abû Mazin pêk hat. Romannivîs û nivîskarê Kurd Jan Dost ji Rûdawê re ragihand ku di civîna li gel Mehmûd Ebbas de helwesta wî di derbarê Kurdan de erênî bûye û ji wî re gotiye ew li gel mafê serxwebûna Kurdan in û Kurd dostên wan yên herî nêzik in. Abbas di civînê de eşkere kiriye ku ji li Filistînê jî hejmareke mezin ji Kurdan hene, bi taybetî li navçeya Xelîl û Kurd jî hêjayî wê yekê ne ku dewleta xwe ava bikin.